وسوسەیە کەسک ڕۆژێ پێدەدگریام لەبەر ئەینکێ بەهارێ شباکا من سپارت بوو وەسوسەیە کەسک ئاداران بجهنە دبوو لاشێ من دقۆزەیە تەنێتیا من دە و بێهنا تاجا منە کاغزین تەڤلی ئاسیمانێ وی وەلاتێ بێتاڤ ببوو من نکاربوو ئێدی نکاریبوو دەنگێ کوچەیێ دەنگێ چڤیکان دەنگێ وەندابوونە تۆپێن پینە و خرەجرا بازدانە زارۆکان و رەقسا پفکان کومینە پقکێن کەفا سابوونێ ji serê benekî ve heldikşiyan û bayê tedgoqey di kûrtirîn kûrahiya lehzeyên tarê yên hevşabûnekê de bên vedida. Tev zor didan ser birca keleha bêdeng a baweriya min û ji qelşên kevnar bi navê dilê min gazî dikirin. Hemû roj awirên min ziqma bûn li çavên jiyana min. Ew çavên ezabkêş ên tirsonek ku ji nêrînên min ên sabit direviyan. û mîna derewînan xwe dispartin ên ziwaya bêxeter a pelûyan. Kîjan lûdke, kîjan dîhar, qey hemû rêyên li hevpêçiyayî di wî devî de ku sermayê dimije nagihîjin menzîl û xilasiya xwe. We çi daye min ey peyvên xwer û yên xapînok û ey riyazeta ji laşan û arezuyan, eger min kulîlkek bi porê xwe ve bikira, dê ji vê hîlekariyê ji vê taca kaxizîn a li ser serê min genî bûye, derewîntir nebûye. Ruhê deştê çawa bi min girt û raza heyvê çawa ez ji îmana geriyê dûr xistim. Çawa mezin bû natemamiya dilê min û nîvê tu tiştî ev nîvcotî temam nekir. Çawa sekinîm û min dît vayê erd di bin piyên min de ji paldanka xwe diqetiya û germahiya laşê cotê min nedigihîşt bendewariya pûç a laşê min. Kîjan lûdke, kîjan dîhar, min bistrînin ey çirayên perîşan, ey xaniyên ronî yên gumanbar ku cilên şûştî di hembêza duyên bên xweş de serbanên we yên tavî li ba dibin. Min bistrînin ey jinên sade yên kamil ku serê tiliyên we yên nazik li pişta çerm tevdanên bi kêf ên cenînekê dişopînin û her dem ji navbera mimkên we bêhna şîrê teze belav dibe. Kîjan lûdke, kîjan dîhar, min bistrînin ey ocaxên mişt bi agir, ey nalên bextewariyê û ey sir û da firaqên paxir ên li qelageriya mitbaxê û ey miremira dilgîr a makîna dirûnê û ey şerê bêwestan ê xalîçan û sivnikan. Min bistrînin ey hemû evînên çavbirçî ku xwesteka xemnak a nemiriyê, nivînê we yê xwedîbûnê bi ava sehrê û bi dilopên xwîna taze dixemilîne. Rojê pêde, min xweberda bû, mîna cendekekê li rûyê avê, berev tirsnaktirîn zinarî, hey diçûm, berev kûrtirîn şikeftên deryayê, berev masiyên herî goştxur û movkên nazik ên pişta min ji ber hesta mirinê ditevizîn. Min nikaribû, êdî nikaribû, dengê piyê min ji ber înkara rê bilind dibû û kesera min ji ber sebra ruhê min berfrehtir dibû û ew bihar, ew wesweseya kes ku di ber şibakê re derbas bû ji dilê min regot. Binêre, çi carî tu pêş te neçûyî, tu noq bûyî.